Remezan pîroz be. Vîrûkê ciwan û şêrîn gelê misilman û di nav de piraniya gelê Kurd pêşwaziya meha Remezana pîroz dikin. Li kampa Qoştepa ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ku ser bi Hewlêrê ve ye, Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî di meha Remezana pîroz de piraniya wan rojiya xwe digirin, karûbarên xwe yên rojane jî dikin. Dilxweşiya xwe ji vê mehê re didin xuyanî û dibêjin, Seqeya Remezana 2019 an pir xweş e li gor salên bihûrî. Xwedanê dukanan jî ku welatiyê bi navê Mehmûd yê ji bajarê Dêrikê yek ji wana behsa guhertinan di nerxê kelûpelan de dike. Xwedê elhemdulillah baş bû bes ev bû teqrîben sê çar roj nûka hinekî dinya gelekî germ bû. Êga rojiyê pîroz dikim înşellah bi xêr û xweşî derbas bikin û rojiyê xwe bi temametî bigirin. Rojiya heyva Remezanê de weke Xidir Hemesen gelekî giran bû berî rojiyê. Niha hinekî baştir e. Gelekî baştir bûye ji berî rojiyê elhemdulillah. Samir xwedan dukaneke piçûk e, dondurmeyeke xweş dirûst dike, bi wî karî nanê mala xwe dabîn dike. Beqal û xwendekarên markêtan jî di nava kampê de dibêjin, hindek wihabûn di nerxê kelûpelan de çêbûye, ji xelkên hejar re dibe pirsgirêk, di kirîna pêwistiyên rojane re. Wek em dibînim berada bûzayê difiroşin elhemdulillah bûza me gelkî xweş e û merxûb e û dê rojî îsal gelkî xweş bû elhemdulillah yanî cew hînik e ne weke sala çûyî bi rastî cew germ bû elhemdulillah gelekî xweş bû. Elhemdulillah bi xwedê min yanî nisbê ji min re yanî marûf e bûza min di kampê de xweş e yanî di remezanê de ez bes piştî fitarê divekim. Elhemdulillah ew jî îqbal ser heye yanî bes ne weke ne weke berî rojî ye teban. Walla esar yanî baş in bes tişta giran bûne wek goşt ma goşt û xelk jî yanî feqîr e şixul tune û tiştek tune yanî tişta heye nikane bikire dinya rojî ye û esarên jî baş in yanî erê walla. Walla ê pir goşt biha bûye. Yanî goşt mesela mirîşkê me bi sê hezarî da niha bû çar çar û ribek. Erê walla. Goşt gelekî biha bû. Hetê mela dixwazim û her keys sax bê. Ez her çikî erzan bibin û mecalê şixul ku vebê mela ji xwe re bi şixulê baştir e. Berî hemî tiştî em welat çêbê em vegerin welatê xwe ji hemî tiştî baştir e. Meha Remezana pîroz ber bi nîvî ve hat û berê xelkê li cejnê ye. Cilfiroş û pêlavfiroş jî behsa cudabûna meha Remezanê û mehên din di salê de derbarê kar û kirîn û firoştinê dikin. Lê nerînên wan ne wek hev tên, dibêjin bi nîzîkbûna cejna Remezanê karê wan pir baştir dibe. Îsal piçekî rojî xweş e, yanî cewê rojiyê jî xweş bû, diyê dinyayê wilo hînik bû û kêfa rojiyê jî wextê eyd tê. Karê me yê rojiyê piçekî kêm bê ewil bîdayeta wê ker 15 rojî ewil û pişt re a êvara hereka me baş çêbû. Niha ji niha pê de belişî hereka, hereka xweş çêdibê. Esar ticar hinekî giran dikin di eyda de, em dijin ticarê ezemat e. Cubar yanî eyda weke dî ne weke hev e. Ez Adil Qerê me ji gundê Tenûrî me ji bajarê Qamişlo. Elhemdulillah Remezana îsal Remezaneke gelkî xweş bû, dinya hînik bû, ew germa zêde bi ser me de nehat û em ser miletê xwe Kurd vê munasebe hinekê em pîroz dikin û înşeallah em cejnê jî bi hevdû re hemû pîroz bikin. Remezaneke gelekî xweş bû. Bi Xwedê elhemdulillah yanî îqbala elemê niha hin bi hin çêdibê em bi ser eydê de diçin îqbala elemê çêdibê û nigeh elemê ser sûkê de heye. Meha Remezana pîroz, pîroztirîn meha li ba Xwedayê mezin û dilovan di salê de, ji bilî ku rojî ferzeke li ser her misilmanekî, xêr û bereketa Remezanê derbasî dilê her mirovekî dibe. Remezana pîroz bi xêr û beriya xwe kamp û avahiyên bilind û qesran nas nake, derbasî her cih û deverekê dibe. Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî rêwresmên Remezana pîroz bi şahî xweşî birêve dibin. Ji kampa Qoştepe, Elî Omar.